Firokeyên rejimê berdewam in di tobarana bajar û bajarokên Bakurê gundewarî Hemayê de. Çalakvanan diyarkirin go firokeyên rejimî bi 8 bermîlên teqîner bajarê Soran tobaran kirin û armanca wan ew e go careke din bajêr kontrol bikin. Lê ew rastî bersiva artêşa azad hatin û di encamê de neh leşkerên rejimî hatin kuştin. Her wiha firokeyên rejimê bi dijwarî bajarên Taybet el Îmam, Keferzîta û Latamnî armanc kirin û li wir jî ziyanên mezin gihîştin avahiyên welatiyan. Her di çarçoveya şer de jêderên xwecihî ji gundewarê Şamê dan zanîn, gohêzên rejimê bi mûşekên zemîn zemîn avahiyên welatiyan li bajarê Duma armanc kirin û di encamê de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Her wiha di heyama tobarana avîştûka rejimê li ser bajêr komkujiyek dermafê welatiyan pêk hat û li wir jî neh sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de nexweşxaniyên meydanî ji bajêrî raghandin, go ji ber dijwarbûna êrîşan texmîn heye go hejmariya qurbaniyan bêhtir bibe. Her li gundewarê Şamê jêderên meydanî diyar kirin, gohêzên rejîmê û milîşiyên wê careke din hewl dan go her du bajarokên Tel Kurdî û Er-Reyhan li Ghûta Rojhilat kontrol bikin. Lê ew rastî bersiva berên rikberiyê hatin û pevçûnin tund navbera her du aliyan de derketin holê. Û di encamê de 12 endamên berên rikberiyê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî ji wan birîndar bûn.